Te bala xwe kir? Sax be, Xwedê ji we razî be, hûn jî gêr rehet in. Bê xeyr. Berî meriya li berî xelkê ha. Divê el eqrebûn ewle bil me'rûf. Hinekî ser partiya xwe jî bisekînim, ferqa partiya me û partiyê di çi ye? Va partiya berê berê li qarşî di vê toplumê de ê ku nerindiyê, pîsiyê bela dikin, ê ku nav miletî me, nav xelkî me tiştê pîs, fi'lê pîs, em bibên tiştî îçkê, qumar, faîz, fuhûş, dizê, tiştê wanî li qarşiyê van em micadelê dikin. Ji berê de ku em hîn ne partî bûn jî me bi van re micadele dikir. Çimku ku derekî vana çêbûn, ku derekî qumar, faîz, fuhûş, tiştî pîs çêbûn, Li wê derê canî me dikeve talûkê, malî me dikeve talûkê, dînî me dikeve talûkê, neslî me dikeve talûkê. Vana gî ji me re tehdîd in, yanî talûke ne. Hikûmatê me niha jî pir li ser tiştê wanî nasekine. Giraniyê didine ser ew tiştê ji dinê re. Yanî çito mesela riya çêdikine, fere dikine, hewalaniya çêdikine, Xestexana çêdikine, mekteba çêdikine. Îhtîyaciya me bi van jî heye. Em dixwazin vana jî çêbibin. Feqet berê berê lazim e ku huzûr di nav me de hebe. Di nav me de edalet çêbe. Nav me de miletî me yê dîndar hace dînî xwe hebe. Xofê Xwedê di zikî wan de hebe. Ku însanek ji Xwedê netirse merî ji wî ditirse yanî. Yekî ku Xofê Xwedê zik de hebe, zanibe ku Xwedê Teala ji her tiştî re şahîd e. Kesek meriya nebîne jî ew ya meriya dibîne. Zanibe ku li vê derê li yekî neheqiyê bike va her neheqiya jê re namîne. Ew însana mecbûr dibe ji cîranî xwe re, ji merî xwe, ji gundî xwe re xirabiyê nake çêyê dike. Niha.